Festivala salane ya Tomayînî ewa her ji sala 2014 dest pê kirî, festivala bi tenê ye di cîhanê de di nav kempa penaberan tê kirin ku xelkê xwecihî û penaberan bi mûsîqa û hunerên cuda li hev tîne. Kempa Zalîka ya penaberan li Tixîbê Lîlongon paytextê Malawî dikevit. Cihê vê kempê zîndan bû ji berî hejmareka zora koçberan ji deverên golên avên mezin ên Efrîka li sala 2014 lê kom bibin. Dîroka festivalê ya hozanvan Menes La Palm bû. Bo Menes festivala Tomayînî ne bi tenê her lihevhatineka hunerî ya asayî bû belku platformeke bo lihevînan û hêviyan û pêkvejiyanê. Rêvebera festivalê dibêjit, Festivala vê salê ji aliyê gencên kempê hate rêxistin ku piraniya wan her li wêrê ji dayik bûne. Ev festîval bi armanca lihevanîna civakê ye ku yekem li ser asta cîhanê di nav kempa penaberan bête kirin. Ji ber vê yekê roleke mezin heye di qebûlkirina milet û kesên cuda û bi rastî ev naveroka festîvalê ye. Kem bû 10,000 penaberan ji Kongo, Rwanda û Burundi û Etiyopya û Somalê hatibû amadekirin, lê niha yê bûye hewangeha pitir ji 60,000 kesan. Temaşevan ji penaber û mêhvanên derveyî kempê dilxweş in bi hunerê penaberan ew ê tê pêşkêşkirin ku dibêjin ev çalakiye nebû diraviye lê em xwedan dozîn. Ez dixwazim bêjim Festîvala Tomayînî girîngiyeka mezin heye. Ew ne bi tenê festîvaleka hunerî ye, lê me û deselatê fêrî rêveberiyeka baştir diket. Grûpên muzîka Rojava û muzîk û sema ya kulturên cuda yên Efrîka û herwesa nimayîşkirina cil û bergan û hilbijartina şajina kempê beşek bûn ji çalakiyên Festivala Tomayînî. Xweşiyeka mezin e, kareka ciwan e, ev gence bo penaberan dikin da xelk haydarî kempê û piştgîriya penaberan bikin. Îro rojeka xweş e. Damezrênerê festivalê Menes La Palm li destpêkê hewl da vê çalakiyê bikite eger ku kempê bi gundên nêzîk ve girê bidit û bawer nedikir dê hin mezin û berbelav bit. Niha hêviya wî ew e welatên diyên Efrîka wekû Malawî festivala bo penaberan rêk bêxin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.